Ez Gurbet Borcu, Xaltîka Merwe, ez ê vê qisa çîrokê ji we bibêjim. Hebû tunebû ji Xwedê me sir tunebû. Hebû keçikik û ca wê birê wê tunebûn. Got deri xocê. Got deri xocê got yek qey tişkî yekî dizî bû di xocê de. Got vana gişa got bi serê birê me ew got bi serê birê min min nebiriye ew got bi serê birê min nebiriye vêya birê wê tunebû bê serê birê me. Got deng nekir. Got ew dizî giş ket stê wê. Got ket stê wê got vêya hat malê giriya. Got ya dê wele min tişt nedizî û got dizî ket stê me. Ê got ra ke ça bikim got wextê gişa got serê birê me ê min birê min tune ye û te min loma me vê diziya ket stê me. Ê got qîza min got hey got heft birê te heye got li filan derê ye got li çolê ne û got nayên malê. Ê got ya dê got têra ji min kerkî heriyê çêke. Lawozê çawa kerê heriyê çêm got na wele bi erd û ezmanê xwe dê tê kerek heriyê çêke. Got rabû jêr kerkî heriyê çêkir û got keçik rabû li wî kereya heriyê siwar bû canibê xwe dê ruh ketê got çima ew ker nemeşiya. Got ker meşiya got çû çolikê xerabsemtkî ne ins û ne cins tê got nerî xanîk li wê derayî. Got xanîk li wir e got hema rabû ket hundir wî xaniya û got ma got nerî êvarî heft birê mala birê wê got heft birê wê ne got tên ê ji îş tên ê ji cot tên ê ji seydê tên got vaya rabû xwe veşert rê wan nedayî. Got rê wan nedayî got ma got vaya vana sibê derdikevin her bira heft bira got êvarî tên mala wan şuştî paqij temîz şîva wan çêkirî çekê wan şuştî Got law wele vana ji hev dûr got bê got kuro wele hinek mala me hene. Kuro ma me xwe malê li hev dixînin. Em êvayê tên şîva me hazir e, çekê me şuştî ye. Got rabû birê mezin got ez ê xwe li malê veşêrim. Got xwe li mal veşart û got vana gişt çûn got keçika me derket û got hundir xanî got hundir temîz kir û şîva wan çêkir û got dike ber bi êvarî wê xwe veşêr û got birê wê bi qirkayê girt. Gotî xwa me tu van derana gotî wele hal durma min wanî ye. Go rabû ma go îja kevane ya birê xwe ma. Go rokê çima agirê wê tune bû. Agirê wê tune bû şîva wan çêkir. Go derket ser xanî go nerî wa dixanik cîkî dûr derdikeve. Go rabû çû xwe li wê dixanê girt û çû go nerî pîrik li ber agir e û agir dike. Got bê pîrê ka çenek agir ez ê herim şîva birê xwe wan çêkim. Got bê qîza min hebkî zû here berî pîra hûtê bê. Got vaya raşt agirê xwe û bi lezan çû. Got lezan çû û got pîra hûtê hat. Gotî wele bîna îsana ji vir tê. Her ro got pê bîna îsana ji vir tê. Got xwe li bîhnê girt û çû. Got çû li ber qapî. Got çû li ber qapî û got gotî her ro got pê bîna îsana ji vir tê ez ê qa derî bişkînim. Ya tiliya xwe ji derxîn ji min re û ya zê. Got rabû keçikê tiliya xwe ji qulkê derxist. Got mêt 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 xwîna wê giş mêt û çû. Got her êvar heftakê got dihat tiliya keçikê dimêt. Got tiliya keçikê dimêt got keçik pir zeîf bû dike bimire. Got birê wê got la wele halik xwa me heye xwa me çi derdê wê yî. Got rabû birê wê biçûk gotiye ez ê xwe li hundir veşêrim. Got rabû veşart got newêr ji birê xwe re bê pîra hûtê ha. Got vaya ma ber bi êvarî got pîra hûtê dîsa hat. Gotî wele hîn bîna îsana ji vir tê tiliya xwe derxi ya nan ez ê derî bişkînim. Got rabû tiliya xwe derxist ku wê derxîne û got vaya rabû birê gotî tiliya xwe dernex got şûr da ber qapî û got gotî xwa min qapî veke. Got saeta şûr da ber qapî ku qapî vekir got serê şeş pîra hûtê jê bû ma serîk heft serî ne pîrê hûtê. Got gotiyê Ya lawkê delalî wî seriya jî jê ke gotiye wele pîra hûtê derba mêra nav di derba û got pîra hûtê teqiya û çîroka me li guhdara û rehme li dê bavê guhdara.